بێگومان و کە li şengalê gelek xanî û serên rêka hatîne çandin bi TNT ji layê çekdarên Daeş ve bo wê çendê hindek kes bihêne kuştin. Belê noke û li Şengalê hêzeka taybet heye bi navê Hêza Mirnê. Hêza Mirnê karê pêşmergatiyê dikin û zêdebarî vê çendê bombên mînrêşkirî û TNT ji navben û carek din bo çekdarên Daeş çînin. Li ewan cihên hatin û çûna wan lê hebîtin. Cemal Weysî berpirsê Hêza Mirnê dibêjî heta noke pitirî 15 tanên TNT li Şengalê ji nav birîne û dubare bo çekdarên Daeş hatîne durustkirin. Vê kemiyetên tijî em radkin hindek vê kemiyan bin bu mexzenê xwe û em emîn kin baş bin bu mexzenê xwe û her faydê wan yani ew fayde em faydeşwantin ew xesaretin. Evî TNT ez her bewan dalme ve bes hindek cihet meyan yani em neşin diyar kin که هم دستور خود کن یعنی که انسانیتی هم شول کن امکانیت ما امکانیت خوار که وقت هندسه منینن یعنی وقت سیاره و وقت درعا هم انسانیتی خوش شول کن یعنی ما عندك فاخش کری بری دو روزه و ایشالا دستور خود کن و خانه دوانجی فاخش کن ew pêşmergên beşdariyê dirakirin û ji navbirina TNT da dikin li Şengalê dibêjin ev karekê mirovayetî ye û bi hez û arezûya xwe ev karê pîroz me helbijartiye. Bo wê çendê ku parastina xelkê sivîl bikin. TNT'yom xwe fasit kerdin kita newekê dî kita tiştekê dî da yani do nebêjin ev her bermonkê tonone em bi wan vedeyne bi nefsiyona em navedeyne ve yani bi xêr rêk vedin. Li başûrê Rojavayê Şengalê Hêza Mirnê rêjeka here zora TNT ji navbiriye û rakiriye belê dubare li serên ewan rêkan hatîne çandin ku hatin û çûna çekdarên Daeş li ser hebîtin. Belê çandina TNT ji layê Hêza Mirnê ve bi şêwazekê here pêşkeftî dihête durustkirin ku berawir digel çekdarên Daeş ji ber ku niha corên here pêşkeftî ji layê hêza navhatî ve têne durustkirin. Kawa Emer dengê Amerîka, bajarê Şengalê.